qerebalixa hanê ji bo xwedîderketina navê xwarinekê li hev kom bûne. Bi sedan Kurd, bi taybetî jî çewligiyên ku li Stenbolê dijîn, ji serê şefaqê ve ji malên xwe derketine û xelvê daristanê girtine. Ew rêza dirêj ji bo wê yekê ye ku xwe bigihînin Borega Kurd. Ji ber ku îro li Stenbolê Festîwala Borega Kurd bi rê ve diçe. Biz Kürt böreğinin adına sahip çıkıyoruz. ئێمە دەمانەوێت لە ناوی بۆرەکی کوردی خۆمان بە خاوەن بزانین. دوای ساڵانی هەشتاکان و دروستبوونی کودەتا، وشەی کورد قەدەغە کرا و زۆر ناوی خراپ جێگەی وشەی بۆرەکی کوردییان گرتەوە. بۆرەکی سادە، بۆرەکی توگڵا و بۆرەکی هەڵامان، ئێمە لە ڕووی کولتوورییەوە لێی دەڕوانین، لەگەڵ بۆرەکچییەکانی کورد کۆبووینەتەوە و ئەم فێستیڤاڵەمان ئامادە کردووە. KAYDER ango Komeleya Navçe û Gundewarên Çewligê ew şeş sal in vê festîvalê li dar dixe, ji ber ku hewleke zêde heye navê wê ne weke Borega Kurd lê weke Borega Kut bê zanîn û qebûlkirin. 40 sal e tu börekçî. 40 sal e börekçî me. Tabii dikanê me hene, wê şixulin. Tabii navê viyancê me bû naskirin da. Me vesirka xwe çêkir. Tabii ku böregê me re diwên kut böreği, hamal böreği, tuğla böreği. Em dixwazin ku ser navê me bibî ku Kürt böreği. Li gor çîroka wê ew borek cara pêşî di salên 1890 de ji hêla Rengo Mihemed ve hatiye çêkirin. Ew bi xwe ji gundê Bilîca yê ser bi Kêxêya Çewligê ango Bîngolê ve ye. Dayikbûyê sala 1863 e û dema ew tê Stenbolê li ba gundiyên xwe karên giran dike. Piştre rojeke dibêjin de ji me re xwarinekê çêke lo û Rengo Mihemed jî vê boregê çêdike ku corekî wê li nava Kurdan weke qatme jî tê zanîn. Piştî ku karkerên tersxaneyê wê tehm dikin, rêya fikr û debareke nû bo Rengo derdikeve. Ê ku dixwin dipirsin dibên te ew boreg li ku anî lo? Hemû dibêjin li ba Kurdo. Îca navê vê dibe Kürt böreği û li tevaya Tirkiyê jî belav dibe. Böreka Kurmanciye va zaten Kurmanc e. Kürt böreği navê xwe jî Kürt böreği ye zaten. Ez bi xwe jî ji Gêxiyê me bajarê Gêxiyê dibêne wê derê de. Va börek jî ji wê derê derketiye. Em jî li vira li Stenbolê her roj tênin ser sifra xwe, tênin mala xwe, him zikê xwe têr dikin, him çavê xwe têr dikin. Li gor texmînan îro tenê li Stenbolê dora 5000 kargehên ku borega kurdî çêdikin hene. Êdî ji çewligiyan jî derbas bûye û bi hezaran kes debara xwe pê dikin. Ew xwarina şivankî ku beriya şerê yekem ê cîhanê popûler bûye, îro ji ber navê xwe bûye mijara festîwal û her sal di vê rojê de bi beşdariya hunermend, siyasetmedar û hezaran xelkê Kurd navdariya xwe bi hewleke siyasî û çandî li cîhanê berbelav dike. Ji bo ku di navê vê beregê de re bête derxistin û navê wê ji kurdayetiyê dûr bikeve bibe Kut Bireyî ewa dehan sal in hewleke dewletî tê dayîn. Lê waya Bîngolî jî hewleke gelekî mezin didin da di navê wê de ti guherîn çênebe û navê wê her tim weke Kürt Böreği bimîne. Rewîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.